Tamam. Erê. Erê. Tamam. Vega kamerayê de ya dayê. Dayê te meqbûle mala wê ava. El xwe baş binêre. Ev rê ya yani em neketine nava zeviya. Tu birçî nan û penêr mer heye. Tu sax bî çavê min Yusuf. Hay ji xwe hebin. Dadê bi xatirê we ser çavê min. Müjdat. Ka were. Li vir de hema Xwedê bikim nekevin. Na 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 na. Cekî pir xweş. Belê. Barê Qerheta û Şorşû. Qamîta zêr. Heydi heydi na xwe bidine pêşiya me. Tamam heydi bidine pêşiya me. Way sê heb zarokê bi duçerxe bidine pêşiya me weke konvoyê me bi kuro. Çî tezê te nerme nerme nekî hişk bike. Wala te jî îflas kir. Sankî te jî îflas bikî. Erê. Batilî ne? Xwedê em jî batilî. Na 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 hewce na kuro rampayê nexweşî. Na na na. Na dikare. Ne te tu tezê xwe gerek tu nerim bikîne kî. Kuro em nikarin derkevin ji vir normal hûn derneyê na. Haydi. Tamam. Erê. Erê. Tamam. Vega kamerayê de ya dayê. Dayê ka meqbûle mala wê ava. El xwe baş binêre. Sax bî dayê. Sax bî Xwedê ji te razî be. Jiyan. Jiyan. Em ê di vir de xwe berdin û tamam e. Tamam. Tamam baş e sax bî. Hadi xwe baş binêre. Neqle qedin em ê bi hev re biçin ha. Hadi xwe baş binêre. Ew rê xweş ha. Rê rê. Xana jêr. Ev va dibinê rê demê biçin. Valla. Yani em çûne mala dayika Makbule hinekî em rûniştin me sohbet kir me çay vexwar qehwe vexwar sohbeteke xweş bû min dixwest ez vê sohbetê ji bo re parve bikim lê Ev car na careke din înşallah. Niha jî em ê ber bi gundê wan ve biçin. Ji me re tarîf kirin, gotin cihekî xweş e ber Çemê Reş. Em ketine vê riyê û diçin. Hey maşallah, hey maşallah. Koro valla ev rê ne gorî ne gorî tekerê motorê me ye zanî. Tekerê eger ne tekerê riyê çiyê bin Erê rast e de kabine rast. Kabine rast. Ha? Xwedê mama xwediyê van zeviya pişt re nebe ev rê ya yanî bira kes fehm neke şaş fehm neke em neketine nava zeviya. Em niha di nava di vê riyê de em diçin. Aha. Ava em derketine ser vê riyê. Erê ev der ne bawerim gund min hebin. Îhtimalek mezin ev rê ji bûna çinîna çandina zeviya çêkirine. Tê çi tê me bikişînî? Kuro ne çemekî ev. Nerê li vir jî aveke biçûk heye. Ama ne çeme aslında yani Belê. Belê em riya xwe berdewam dikin. Law ev çi ye ya ev çi rê ye? Wallah der çav xerabtir e tu zanî. Çi rê ye ya? Em ê çawa vêga li nava vê avê xin? Wî ev bû. Were were. Xwedê hê tê saf peya bî. Mijdat. Bugün hê tê saf peya bî. Ha, va çemekî din derket ji qewlî delal be. Ha? Ha, te paya te paya nebe êdî ka bise. Bi Qur'an nava nigê min tije av bû. Qurro te dît çiqa kûr bû ew dera. Ew der kûr bû. Merhaba çawa? Merhaba ştar. Çawa yî? Sax bî her hebî. Tûzke. Çemê reş kû dere? Ev dere çemê reş. Ha baş saeta te xweş. Peki li vir çemê reş şikeftek heye. Li kîjan alî dikeve? Avay ama ava li virê. Ha. Avay avay vê tehta xuya. Tamam ew tehta go xuya dike ew şikefte. Navê Silêman Axa ye. Silêman Axa tamam saeta te xweş çavê min navê te çi ye? Yusuf e. Hadi ser çavê min Yusuf. Dikê te jî xweş. Tamam. Baş e. Tiştek dibêjî? Na. Hadi li xwe miqate be. Tu birçî nan û penêr min re heye. Na na min jî heye û ne. Tu sax bî çavê min Yusuf. Belê. Ez birê xwe. Ha. Ew dere. Ha. Belê yani. Niha hatin ve çemê reş. Em ji re dibêjin çemê reş û ev çem diçe tevlî wê bendava Göksu dibe. Bendava Ana Axpar. Müjdat. Ka were. Ha? Wala em xweş hatin. Bi tirs em hatin. Ama erê wala em zorê hatin yani cînî xweş nevdir. Vir weke golekê çêkirine pêşiya çem û vir de jî weke sulavek wek şelalê çêbûye. Niha ev der. Wisa cîkî rast e. Îhtimalek mezin tirî dianîn li virê li vir de diesirandin. Piştre ew tirî ava wê derdiket dikete vî hewdikî û ji vî hewdikî jî bi vî awayî li vir wek şiritekê heye. Binêrin. Îhtimalek mezin dihat dikete van şiritan û derdixistin ya jî li wir de top dibû ji wir derdixistin. Dara bêndeye baş girtiye. Hadi ew darê hember jî darê vîvane. Serê vî zinarê ev der bûye wekî giravê di vir de. Dar û hêşînayî. Mirov dikare were va dira bêhna xwe berda. Lê dema ku em hatin û me bêhna xwe berda jî divê em va dera paqij bihêlin. Tu kes naxwaze li ciyê qirêj bigere û tu kes naxwaze di nava qirêjiyê de bêhna xwe berda. Bo vê yekê kî hate va dera li vegerê bira qirêjiya xwe ji kerema xwe bi xwe re bibe. Lê niha ez hildikişim ber bi van şikeftan ve. Şikefta Silêman Axa ku dibêjin. Ez bawerim yek ji van şikefta ye. Binê ev çend tê di binê van şikefta re wisa derbas dibe û diçe. Bêhna min çikiya. Niha binêrin. Yani ev der nîşan dide ku ne şikefteke xwezayî ye. Bi destê mirova hatiye çêkirin. Herî ciyê şaristanî bûye ciyê goma peza mixabin. Ji xwe tew li vir bi betonê bi çiya cî çêkirine. Jî derî kişîn. Bi tuğlaya çêkirine binêrin. Yani beton nirjandina çêtir bû. Erê em ji virê di vê şikeftê de şibaka ku nû hatiye çêkirin bi tuğlaya em li çem dinêrin. Ev jî deriyê wê ye. Niha dikevime şikefteke din formê wê hema bêj aynî ne. Nêrin. Weke kulîna çêkirine. Ev der jî weke goma pas ciyê mexelê pas hatiye bikaranîn. Bi heman awa yanî formê hemû eynî ye. Nêrin li virê wek kolon çêkirine, weke stûnek çêkirine. Ev der jî bi heman awayî binêrin belkî jî nizanim ama bîr be, bîra avê be. Ev hêj mastir e. Vê awayî. Ta ewka xwe veke lamba xwe. Lamba telefonê veke va di vir de wek ha tamam. Tamam derence heye merdiwan heye. Ka. Ha? Erê bi setê hinekî şanê min jî bidî. Ez niha di van pêfirûkan de derdikevim. Şikefta Silêman Paşa ku dibêjin. Silêman Paşa bû ne? Ev dere binê. Ha. Ah meriv di vir de ne pîr dibe ne extiyar dibe û mirov namre ji ya binêrin wek qonaxekê ev der binêrin hemû çem û newal li pêşberî. Mirov e. Hema rast rast tu li vir tu şiyar dibî û tu têyî li vir li derve dinêrî, li çem dinêrî bi bêhna avê, bi bêhna kulîlk û çîçeka û bi bêhna çiyayan dest bi rojê dikî. Yanî ew wek hûn dibînin em di vir de di van pêpelûkan de derketin jor. Ev jî kirine wek stûnekê. Ha kîjan rê? Ka nivisê ê berê jî hene dira. Ama çi ye ne? Kak na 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 hay jûr hebe ne çawan dera. Ew der jî îhtîmalek mezin heye dûr de rê. Kuro diqet basî me nemê bikevin ha. Heye rê. Ê tamam were. Were were Müjdat. Were ama tu nekevî ya. Havaya se dikişînim. Dema tu ketî bira en azından qeydiya wê hebe ku Bira ne ji apo. Bira ne apo apo wî dûr de wer kiriye. Were. Ha saat xweş. Na binêrin çi. Yani ihtimalek mezin tabi ev der dibe ku girtî bûn bi demê re bi demê re mehiyane bi baranê û bi bayê ama heqeten cîkî xweş bêhna mirov dertê. Ez ê rojeke din jî hewl bidim werim û bo vîdeoyekê bikişînim ema niha hêvî dikim ev vîdeo xweşiya we biçe. Ji der jî wek şibakeyekê. Belê Müjdat çawa bû? Xwedê kirî em îro bi motor derketin hatin ne wisa? Belê ez wisa xwe û Müjdat jî nîşanî we bidim û bi vî awayî bê em li kur in hûn jî bibînin. Cîkî pir xweş. Çemê Reş şikefta Silêman Paşa. Av ji vir tê, zanî ji jor tê, bi vî awayî tê li vir dilife û ber bi ew Göksu barajî digotin ya Xana Axpar ber bi wir ve diçe. Ema ew ava ku em di nav re derbas bûn ew ne çem bû. Yanî dibe ku kanî jî li ser hebin ema ew av ava ku ji Xana Jêrîn diherikî tê li virê tevlî Çemê Reş dibe. Ew çemê ku gava dinem li kêleka wê bûn. Tûzik li ber avê çişîn dibe. Îhtîmalek mezin ew li hin giyayê din digerin li wan dera. Çunkî tûzik li ber avê ye. Cihekî xweş û muazzem. Min çend cara got Silêman Paşa lê ne Silêman Paşa ye, Silêman Silêman Axa ye. Ji virê sê ciwanên ji xanika jêrîn hene. Em leqayî wan hatin. E Çemê Reş, ev çemê ku li vir diherike navê wî çemî ye. Ava Çemê Reşan. Ava Çemê Reşan tê ser vir û li vir navê wê dibe Çemê Reş. Çima mesela ne Reşan dibêjin Reş? Çunkî vira Baxlî gundê me ye, Çemê Reşan Baxlî gund tînê ye. Kîja gund? Navê gunda çi? Kelekê. Kelekê. Tamam. Tamam. De baş e, saeta we xweş, li xwe baş binêrin. Xatirê we. Sax bin. Mala we ava. Belê min çend cara di vîdeoyê de digot çemê yanî biborîn min digot şikefta Silêman Paşa lê Silêman Axa ye. Erê em ê vêga vegerin bi hêdî hêdî. Ez bi vî awayî gaveke din dîsa ez ê we û rê li gel hev bihêlim. Hetanî vîdeoyeke din li xwe miqate bin. Ez û hevalê xwe Müjdat, rojnameger Müjdat Can bi hev re bûn îro em geriyan. Gereke xweş bû. Tiştekî dibêjî? Yani vîdeoyê apo temaşe bikin cihê xweş jê nemînin. Erê wela cihê xweş em digerin. Yani ku derfet çêdibe em digerin. Bibin abone û ji kerema xwe bi hevalê xwe re parve bikin vîdeoya. Û zengilê hişyariyê jî vekin ji bûna ku dema min vîdeoyê nû parve kirin hûn ji wan nemînin. Em li gorî riya gunda vêga çêkir moda xwe. Ka em binêrin ferqa wê wê çi be. Merheba Jiwar. Hûn çawa ne? Hûn ji kur tên wisa? Ji çem? Xweş bûn ketine çema. Ê ne sar bû. Ha. Ev carna hin kes li va dera tişt nadidine hev, bin erd ka didine hev, çi didine hevê? Dûvberana didine hev ne? Ha, rast e. Carna ez YouTubeê de jî van vîdeoya parve dikim. Ew vêga ji baş ve dikişîne, ev jî vêga te dikişîne. E te dikişîne niha. Tê tiştekî bêjî? Ha bêje. Ez bêjim. Herê bêje. Ez ê bêjim çi xalo? Ê nizanim kî stran dibêjî bibêje, çîrokeke te hebe bibêje. Xalo tu tiştê min jî tune. Tune ye tişkî te. Saeta we xweş. Hûn ji xanê ne xana jêrîn in. Xanka jêrîn in. Wela ev der xweş in ya. Nêzîk e jî ha. Çend deqe dikişîne heya wir? Wela 10 15 deqe. 10 15 deqe hûn dimeşin. Te baş e nexwe. Ê hay ji xwe hebin ev ciyê kûr hene. Li gêrçîn ha hûn wek masiyan e hûn soba birin. Ne wisa? De baş e nexwe li xwe miqate bin. Hedê bi xatirê we. Saxiya we. YouTube'ê A Rahman Gok bina. A Rahman Gok. Nota diyas. Erê erê bin. Na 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 kura lê nexe kura lê nexe. Binê te dikişînim ha. Ka telefon ke derxe. Ka telefon. Erê erê. Sama te nota diyas ke. A go un un bişopîn û nê xwe bibînin. Ez ê ez ê destûra we heye ne wisa ez biweşînim. Destûra we heye ez bidim. Tamam. Baş e. A Rahman Gok. Di notlara diyas ke qeyd bik. Erê erê. Em ê abone jî bikin. Erê erê bibin abone jî. Hem gundê we hem ew şikefta heye ya. Ewan dira jê me bikişînin. Yanî me kişand ew der jî serê sibê. Û me ev şikefta ha jî me kişand. Erê ev der xweş bûn wala. Saf xweş bû wala. Erê. Dar marın devi. Hay ji xwe hebin. Dadê bi xatirê we ser çavê. Aştara. Dadê. Bi xwe miqate bin. Biborîne ez ê di vir de bi hişt biçim çunkî ev der ewk bûya. Oy bavo. Bi Xwedê em di nav avê de man. Na ev der jî pîs e. Em di vir de hema Xwedê bikin nekevin. Na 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 na. Na na motor. Baş e vî alî ve neket. Ka bise bi hêdî ka. Hêdî. Bise. Na na. Bise. Bise. Karo. Karo. Na na baş e be. Ev der pîs kir. Te dît? Te ha ev der heye ya. Neyse motor nana tiştek motor nehat. Cê wisa herî seh pîsin. Ha? Ne? Binêre, ka binêre. Ji wir şemitî kete nava vir, di vir de êdî hew sekinî. Baş e. Herê wexta em derketane çiyê. Tamam. Qewet be star. Maşallah kursiyê te jî delal a. Tu bi xwe digerînî. Min got tu bi xwe digerînî. Saeta te xweş. Erê tu baş dikî. Sax bî, spas dikim li xwe miqate be. Belê belê em vedigerin niha. Bernîvrokî bû em ji Amedê derketin û em ketine nava riya hin gunda wela xweş bû. Rojeke xweş bû. û Mijdat jî bo wî jî xweş bû. Çunke wî jî got rojeke xweş derbas bû ji bo min. Tenê carek du cara normal ew jî yanî di riyê gunda de di riyê şose de yan jî di nava herî û avê de motor ketina motora normal e. Niha bi xatirê we bibin abone û ji kerema xwe bi hevalê xwe re parve bikin vîdeoya û zengilê hişyariyê jî vekin ji bûna ku dema min vîdeoyê nû parve kirin hûn ji wan nemînin û bi xatirê we niha.